Kiryarên Rûsan li Sûriyê gotinek tîrokî tîne bîra mirov û ew e got filankes mêr kuşt û di veşartina termê wî de jî beşdar e. Rûsya ew welatê dirû ji hêlekê ve firokeyên wê sivîlên Sûriyê dubaran dikin û rojane wan dikin qurban û ji hêlekê din ve xwe wekî welatê gotaxwaza çareseriyekê bo dosyeya Sûrî nîşan dide. Li vê barê û li gorî Ajansa Interfaksiya Rûsî pêwîst e di heyva Çillabê de li bajarê Esîtana paytexta welatê Kazakhstanê civînek bo çareserkirina dosyeya Sûrî bi serbirştiya Moskow bê lidarxistin. Di wê civînê de û li gorî gotina rayedarên Rûsî ji bilî welatê wan her du welatên Îranê û Tirkiyê her wisa rejîma Beşar el-Esed erêniya xwe li ser beşdarbûnê di heman civînê de eşkere kirine. Ajansa Naborî Dazanîn gocîgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Xînadî Xadîlov jê re diyar kir. Go hevdîtinên Esîtana dê hewlên sepandina agirbistê li tevahiya Sûriyê bi awayekî zelal bên gotûbêjkirin. Her wisa Xadîlov Dazanîn go jihêla rêkberiyê ve guman heye go şandeke ji hêzên rêkberiyê ji hundirê Sûrî beşdarî heman civînê bibin. Derbarê beşdarbûna desteya bilindiya danûstandinan yan rêkberiya derve li gorî nîşana Moskow di hevdîtinên Kazakhstanî de Xadîlov got go wezareta dereveya welatê wî bi awayekî giring li beşdarbûna desteya bilind di wan hevdîtinan de temaşe nake. Hêjayî gotinê ya goberiya çend rojan û bi taybetî piştî ragihandina rêkeftina Moskow di navbera Rûsya, Îranê û Tirkiyê de Moskow ragihand go rêkeftina naborî hat piştî têkçûna hewlên navnetewî li Cinefê bo çareserkirina rewşa li Sûrî. Lê desteya bilind li ser zimanê berdevkê wê yê fermî Salim Mislit ew ragihandinan Rûsya red kir û eşkere kir go rêkeftina Moskow armanca wê ew e. Darola neteweyên yekbûyî li Sûriyê qelis bike û bubelata gelê Sûrî dirêj bike.